Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji dema ku Tirkiye û grûpên çekdar destê xwe danîne ser û ta niha rojane dar têne birîn û şewtandin ku ew kiryar grûpên çekdar û erebên ku hatine bicîkirin bi wê tawanê radibin da ku bazirganiyê bi daran bikin yan jî ji xwe re bikin êzing. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê amarên darên ku hatine birîn û şewtandin eşkere kirin û ragihand ku ji dema Tirkiye destê xwe daniye ser herêmê ta meha Eylûna 2020an bêhtir ji 1,325,000 dar hatine birîn û şewtandin. Ji wê amarê bêhtir ji 625,000 darên zeytûnan e û 700,000 darên daristan û merx û çiyayî ne. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê bi hûrgulî ziyanên her navçeyekê dane diyar kirin ku ya herî bêhtir ziyan dîtiye navçeya Mabate ye ku bêhtir nîv milyon dar li wê navçeyê û gundên wê hatine birîn û şewtandin. Amarên ku rêxistinê eşkere kirine bi vî rengî ne. Navçeya Bilbilê bêhtir 135,000 darên zeytûnan û 90,000 darên daristanan hatine birîn û şewtandin. Navçeya Raco derdora 110,000 darên zeytûnan û 90,000 darên daristanan hatine birîn û şewtandin. Navçeya Şera bêhtir 102,000 darên zeytûnan û derdora 120,000 darên daristanan hatine birîn û şewtandin. Navçeya Mabata 100,000 darên zeytûnan û 150,000 darên daristanan hatine birîn û şewtandin. Navçeya Cindirêsê 75,000 darên zeytûnan û 60,000 darên daristanan hatine birîn û şewtandin. Navçeya Şiyê 25,000 darên zeytûnan û 55,000 darên daristanan hatine birîn û şewtandin. Li navenda bajarê Efrînê û navçeya Şêrawa 80,000 darên fêkî û zeytûnan û 115 darên daristanan hatine birîn û şewtandin. Ji bilî amarên Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê jêdereke taybet ji ARKê re tekez kir ku daristana Mehmûdiyê û Zêdiyê yên navenda bajarê Efrînê ji koka bêhtir 11,000an 75% ji wan darên merxan hatine birîn û hatine firotin. Çavdêr dibêjin ku ev tawan bi şêweyekî plankirî têne encamdan û Efrîna ku bi dar û berên xwe navdar e û bêhtir 18 milyon darên zeytûnan û 2 milyon darên hinaran û corên fêkî her wiha bi sedê hezaran ji darên merxan, çinar, gêlberiyê, palot û darên çiyayî tê de hene ku ew dar hemû rastî ziyaneke mezin hatine û ji dema ku çekdar derbas bûne dixwazin siruşta Efrînê ji nav bibin û ji herêmeke şîn ji bo herêmeke biyaban veguhêzin.